ew deşt û ka çiya, ka ew av û ka giya. Ka ew kon û ka koçer, ka ew zozan li ku ye. Ka ew dengê pezê qer, ka ew gulên sor û zer. Ka binevş û ka rihan, ka gulîstan li ku ye. Ka ew mêrg û kanî û deşt, ka ew bax û ka bihuşt. Kanî seyran, kanî geşt, ka ew dîlan li ku ye. Seydayê Cegerxwîn bi hesreta welatê bedew helbestan ristiye. Bedewiya welatê xwe bi hevokan honandiye. Ev der li warê Serheda Jorîn bajarê Erdexanê ye. Dema mirov berê xwe dide herêma Erdexanê, mirov rastî erdnîgarek gelek bedew tê. Ev herêm hem zivistana wê hem havîna wê gelek xweş e. Ev bajar xwedî rihek cuda ye. Ev rihê wê hem ji dîroka wê tê hem jî ji xwezaya wê tê. Lêkolînên ku li ser vî bajarê hatine kirin didin xuyakirin ku dîroka Erdexanê heya 3000 sal beriya niha ve diçe. Li gorî daneyên zanyaran avabûna bajêr ji aliyê şaristaniya Hûriyan ve pêk hatiye. Lê şaristaniya Urartuyan mora xwe li dîroka wê xistiye. Gelek berhemên dîrokî hene li vî warî, lê xwezaya wî mirov ber bi xwe ve dikişîne. Navçeya Zûrzûnan ku wek bi navê Çildirê tê nasîn, bi gola xwe yê bedew navdar e. Bi taybet zivistanê dema ev gol diqerise, wê demê dibe cihek newaze. Li aliyê din kitabeyên pira kevirî yên li Çildirê bermahiya herî dîrokî ya Erdexanê ye. Li navçeya Golanê Dêra Cîcorê, li navçeya Zûrzûnanê Dêra Calayê, li navçeya Xenêkê Dêra Erûşetê û li navenda Erdexanê Dêra Altaş Ûrî mîrateyên ku ji wan mîrateyan in ku heya îro şopên wan mane. Lê Keleha Şeytan ku hem bi xwezeya xwe hem jî bi dîroka xwe navdar e, cihekî wê yê cuda heye di nav bermahiyên Erdexanê de. Her wiha Keleha Kînzî wekî banga ji dîrokê ye. Em vê dîroka kevnar û xwezeya bedew li dû xwe bihêlin û xatir ji Erdexanê bixwazin.